Navê xwedê mezna dilivan canterîn rêzo silav bo bînerê xwiş tv. Ev rûke xwedê hez ket xeleka êkiyeş bername me meha remezanê da pîrozbahiya we dike me xwedê teala rojî nivêje te qebîl ket û li evê xelekê em dê behsî hin dikein ka ez wek nexwiş çawa dermanê dixwe bixwim kengî bixwim digel evê meha pîroz. Heger em bênd nav da biçin em sehkeynê bara pitir ji wana ev kesê gelek dermana bikar tînin yê tehayên bara pitir ya ji wana ku spêdê dermanê dixwe dixwin yan jî bişev. Yê tehayên jî demê nîv rû dixwin em bêjin berî wextê remezanê vece tu bê sehkê evê spêdê gelek curê wan dermana evê ku bo zextî kêmkirinê ku kontrola zextî bara pitir yê spêdê em bêjinê bixwin ji ber çê ku wî demê spêdê zîral biteve hindek hormon tê ne guhorîn li wêrê pitir mirov meerive ku zextê mirovî bilind bîtin ji ber hindê adetin em bijinê spêdê heya hindek cara jî hindek pêtivî dibin bişevê jî van dermana bikar tînin eve jî şêwazê cuda cudayê tihayin lê bo maweyê remezanê ev kesê dermanê spêdê dixwît em şeyn bêjîn şêweyekê pisanehî an ku yê giştî dişêtin ew kes van dermana başî vê bixwitin û evê bişev jî di her bişevê berdewam xwitin wekî berahîkê lê hindek nexwişê tihayin em vêdigelek hişyar bîn lê eger hindek nexwiş hebin ku kontrolkirina saxlemiya wan bi zehmet bîtin ew divên digel nûjdarê xwe yê taybet baxivin ku ew biryarê bidet aye ev kese dêşêtin rojê girît yan ne çinkî timîn te li ser wî nexwişî ka dê çend şêtin xwe girîtin û dê çend mawet navbeyna fitarê û paşîvê de heye çinkî hindek dermanê tihayin heta bo maweyê 12 demjimêra vê di navbeyna wan de hebîtin li wêrê divêt ew sehketê ka aye dirist e yan jî rêkek heye ku ev hindek curê dermanê dîbine nivîsîn heta ku bişêt evê mehê bisilametî derbas ket heger tu bê sehkê hindek curê dî dermana dermanê bû nimûne kêmkirina kolesterolê bara pitirka ji wana em dibêjinê bişevê bixwin bû çî çinkî wextê bişevê ku meselan li wêrê pitir madê kolesterol çê dibît leşê me da û wextê me bivêtin em pitir yanî kontrol li ser bikin ku da kêm bîtin ji ber hindê em bêjinê bişevê bixwin nimûne ji wan jî me heyî dermanê tihayin grûpê statîna me heyî simvastatîn meselan rovastatîn lovastatîn atorvastatîn bes duş wana evêt me nav jê gotîn atorvastatîn rovastatîn evana çinkî bo mawî karkirina wayê dirêje vece ew projî bêne xwarin çi kar têkirin nîne lê tu tişê yanî wana hemî cure bişev bixwî bê ku bîte kêşek bûte hindek dermanê dîyê tihayin ku em zimanê zanistî dibêjinê diurêtîk ew avêş leşê mirovî dertêxin ez dîtina min baştir e ew e ku heger hatû ev dermana bêne xwarin li demê paşîvê herçend de heger çinkî piştî hingî demekê kêm itimînît ku kesek dê rabiçite ser karê xwe çinkî ev dermanê çilê diket wextê avêş leşê te dertkevîtin tu pêtivî hindî biçiye destavê vece eger hatû meselan te fitarî xwar tu dê gelek pêtivî bî biçî û bêye destavê çê dibîtin tu viranegehî bû te bi zehmettir bîtin tu bê sehkeyê bi şiklekê am evan dermana vê tu tiştekê dijî gelekê lê hişyar bî çinkî xwarin te'sîrê dermana hindeka diketin ji ber hindê dibînî bişte te evî dermanî berî xwarinê bixwû evê heyî dî piştî xwarinê bixwû her wisa hindek dermanê tihayin hindek curê xwarina jî te'sîr lê dikin ku hema eslan mifa jêwernayê te girtin girêdana xwarinê digel dermana pindê vegirêda ev dermana piştî mirov dixwe tu pirêkadevî çin heta digehne rêvîka li wêrê tiheliyên û piştî hingê êne hilkêşan çine navxînê da vece hindek evêt ku em bijin gel xwarinê bixwin bo wî êkê ku da yanî bilez derbas nebîtin nav meîdeyê da û rêvîka da hêdî hêdî bîtin çinkî ev dermanê ev curê dermanî pêtivî demiyek û heta hilkêşana baştir lê bitin hindekê dîyê tihayin vê te bilez derbas bî çinkî hilkêşanayî bilestir çê dibîtin wextê yê xalî bîtin tu evê bes lê hişyar be eger hatû digel xwarinê bixwî tu tişê digel fitarê bixwî eger hatû dermanekê te tu
دویتم شف بخوی و دگل خارنه نبیتن تو چی پشتی فتاری دو دم جمیرا اوی درمانی بخوی و اگر ها تو درمانک بیتن که ام بجین و تو بری خارنه پنیف دم جمیری بخوی باشترین رک اوه تو بری پاشی و وی درمانی بخوی بنیف دم جمیره چونکه اگر ها تو فتاره مثلا ملای بانگ دا و فتاره دست بکر تو نشه نیف دم جمیری خوب بگری پشتینگش نیف فتاره خوب بکی جبر هنده ام بجین یا باشتر اوه تو بگوهوری به دم پاشی و که بری هنگه بنیف دم جمیریه هیوی دارم این هر دم ساخ و سلامت بن و خود تعالی روژیت و قبیل کرد بمینم خیر و خوشی حتی خلک آدی ام اکودت بین نوه